çend şîretên dibistana stoa Paris. Ji bo alîgirên dibistana stoayê felsefe ne tenê mijûlayiyekî wextan vala ye. Lêbelê awayekî jiyanê ye. Li gor nêrîna wan felsefe kiryarî û hîndariya jiyanê ye. Felsefeya dibistana stoayê felsefeyeke etîkî a ferdî ye ku bi nêrîna wan a derbarê dinyayê û bi sîstema mantîqa wan a xwemalî şekil girtiye. Li gor baweriya wan çend rê û rêgehên ku mirov wan digihînin bextewariyê ev in. Qala yekem, pejirandin û lêhevatina şert û mercên jiyanê û destkeftinan e. Di do, rêlibergirtina hesta tirsê û daxwaza me a xwegihandina kêf û coşî ye. Xala sêyem, ji bo têgihiştina der û dora xwe û tevahiya dinyayê tevgerîna li gor akıl û mantîqê ye. Xala çarem, li hemberî xwezayê cî bi cî anîna wezîfeyên xwe yên ferdî û tevger û kirinên amizgerê xwezayê ye. 5. Pevxebata bi mirovên din re û di têkiliyên civakî de rastî û durustê. 6. Di têkiliyên xwe yên civakî de pejirandina prensîpa dadweriyê.